Roja Cîhanî ya Penabera pîroz dikin. Em li vê dekê karê me em hatine ser wecihê zaroka risma çê dikin ji ber kêfxweş bibin. Em hatine îro wek neşatekî çêkin ser wecihê zaroka bi resmînin ji ber kêfa zaroka bi resmê gelkî hat kêfxweşî bûn. Em îdiya penabera pîroz dikin. û marada maradeke karê destî ye ew jî kesên kêmendam li ser kar kirin û carekê jî vê rojê li hemî penaberê cîhanê pîroz dikin. Em ji xêrhatina qenata we dikin îro li vê derê me hazir in û em wekî Merkeza Geşbûn em îro li vê derê hazir in em çalakiyê destê xwe jî em pêş we dikin. Ev şixulê destî ye tavê merkeza me ye û ez vê roja hanikê tevî penabera pîroz dikim bes rojek zehmet e bes em ê pîroziya wê bikin înşeallah sala bê û van çaxa Em cihê xwe bin. Ez spasiya her kesê ku dema me kirî û alîkariya me kirî û em muşareka weke vê rojê bikin ya meadê yom lace li alemê bû û serkeftin bû. Piştî hingî me ji wan re ew şixulê wan me hatiye me'redê vê roja cîhaniyê ya penabera da em hêvî dikin serkeftin bo hemû a bê û bi dilekî xweş em hemû vegene welatê xwe û em vî karê xwe vê derê jî biqedimênin û Em spasiyê cihatê vir jî dikin, em hêvî dikin munezemat û cihatê muxtes alîkariya me bikin, emê bidin me û rojekê em karibin vekin welatê xwe.